Piştî ku hêzên Encûmana Leşgerî ya Minbicê piraniya bajêr rizgar kir, çekdarên DAIŞ'ê hejmarek sivîl dîl girtin. Li gor sivîlên xwe xelas kirinî ku çekdar wan wekî mertalên zindî bi kar tîne û li ser riyan û di nav malan de mayînan diçînin da ku sivîl dernekevin. Ji wê sedemê jî ji destpêka operasyonê da niha bi sedan sivîl jiyana xwe ji dest dan û bi hezaran jî birîndar bûn. Em hatibûn dûrpêçkirin û her dem êriş bi serê me dihatin. Em çûn ji bo em derkevin ji bajar. Lê wan guleyek havêt zikê mêrê min. Kurdan alîkariya me kir û em anîn nexweşxanê. Diho hejmarek sivîl hewl dabûn ku xwe xelas kin lê çekdarên DAIŞ'ê avahiyên li ser riya wan teqandibûn piştî ku sivîl li cihekî civiyabûn da ku derkevin. Di encama teqînê de bi dehan kes jiyana xwe ji dest dan û bi dehan jî birîndar bûn. DAIŞ'ê em ji taxê derxistîn û malên me birin lewra em hatine vêrê. Piştî wê bi pênc rojan nêzîkî sih malbat digel me bûn di wê avahiyê de. Firokeyek nêzîkî avahiya me keft. Me dît ev e derfeta me ye em birevîn. Lê dema em nêzîkî riya nanpêjiyê bûn, mayînek bi me ve teqî. Birîndarên Minbicê ji nexweşxaneya Kobanê re têne veguhestin. Lê ji ber hejmara mezin ya birîndara û kêmbûna alav û pêdiviyên tenduristiyê gelek astengî ji bo îlaca wan çêdibin. Her wiha wekî tê zanîn ku tenê nexweşxaneyeke sivîlan li Kobanê heye û ev nexweşxane ne dikare vê hejmara mezin ji nexweşên Kobanê û birîndarên Minbicê tehemûl bike. Em bi erkê xwe yê tenduristî 100% radibin li gor pêdivî û alavê ku di dest me de heye. Her wiha ne li gor asta ku gerek e di derbarî vê hecmî em bên qasî kemiyê van nexweşxê ku têne cem me. شوي شوي.